Di çarçoveya an jî di çarçoveya xebatên şaredariyê yên ji bo başkirina sektora xizmetguzariyê, Şaredariya Gel a bajarê Kobanê projeya sererastkirina torên kanalizasyonê yên di nava bajêr de dewam dike. Şaredariya Gel a Kobanê ji Rojava TV re piştrast kir ku werşeyên wê li ser projeya dirêjkirina kanalîzasyonê li her du taxên Şehîd Yehya û Botan Şerqî berdewam dike û tê payîn ku di demeke nêz de biqede. Her wiha şaredariyê zêde kir ku piştî vê gavê dê xebat li ser projeya dirêjkirina torên kanalîzasyonê yên bi dirêjahiya 400 mitreyî li taxa Elsînaa û li nêzî dibistana otombêlan a li Kobanê dest pê bike. Şaredariya bajarê Kobanê destnîşan kir ku diviyabû proje demeke berê biqediyaya, lê êrîşên dagirkeriya Tirk û çeteyên wê li ser bendava Tişrînê di destpêka îsal de bû sedem ku kar û heyama du mehan bê rawestandin. Çirohan tedî proja me 2024 hebû hîn neqediya ji ber li bendava Tişrînê ew di wê şerî de tesîra xwe li me hebû. Me teqrîben nêzî du mehan sê mehan me meşarîya xwe sekinandibûn. Piştî li wê derkê cew hedîbû em li vê derkê me dîsa dest meşrûa xwe yê 2024 kir. Projeyê me li wê derkê ew 2024 nêzî 10 riyan wê meşrûa me biqede li Şehîd Yehya û li Botan Şerqî. Projeya me yê nijî me dîraset me çêkirin ji mektebê makîna re û ji sînaa re me çêkirin 4700 mîtro bû. De berî wan hinek mutferîqat li cem me hebûn. Nêzî 3000 mîtro mutferîqat li cem me hebûn. Me got mutferîqatan di ortê bajêr de em biqedînin. Piştî me mutferîqat qedandin ku çi zêde bû bi me re em kanin dest bi meşrûyê xwe yê sînaa jî bikin. Meşareyê xwe teqrîben piştî şerê bendavê sekînê me ji wê çaxê de me dest pê kirî û heta niha jî heval di kar de ne û li ser kar in. Erê metariyê me me nîşanê xwe metariyan me dan ê serifsihî li Sînaa hebûn, hinek li Helincê hebûn, hinek li Muktelê hebûn, hinek li Cemil Bajarî ne hene. Teban berî zift dest pê bike em va metariyê xwe em çê dikin, hazretî wan dikin û niha haliyen jî heval li ser kar in, metariyan li Muktelê çê dikine. Berî zift dest pê bike metariyan em.